Temaşevan û guhdarên Radyoya Von li ser rûpela me ya Facebookê û kanala YouTubeê û li ser pêla 88.5 dema we xweş be xelekeke nû ya bernameya Rojeva Von. Nêzî 2000 çekdarên DAIŞ'ê yên biyan ji bilî hevjîn û zarokên wan li gel bi hezaran çekdarên dîtir di girtîgehên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê de ne. Ev hejmara pir cihê metirsiyeke mezin e. Di hundirê mehekê de van çekdaran sê caran yaxîbûn li dar xistin û hewldana revê kirin. Lê hêzên Qesedê û Koalîsyona Navdewletî ev hewldan têk birin. Pentagonê jî di raporteke xwe ya nû de hişyarî da ku dibe bi hezaran çekdarên DAIŞ'ê yên di girtîgehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de hewla revê bikin. Di 23 Adara 2019 de hêzên Qesedê serkeftina bidawîkirina DAIŞ'ê di warê leşkerî de ragihand. Ji hingê ve hetanî roja îroj DAIŞ'ê di liv û devkerê de ye ji bo xwe ji nû ve avakirinê û pêkanîna êrîşan. Temaşevan û guhdarên hêja ji bo ku bêtir em ser vê mijarê biaxivin rojnameger Ekrem Salih mêvanê me li stûdyo tu bi xêr hatî Ekrem dema te xweş be. Spas. Ekrem ev demeke DAIŞ'ê hewl dide ji nû ve xwe vegerîne û çalakiyan li dar bixe. Yanî li gorî heyî, li gorî şopandin û nirxandina te sedemên ku DAIŞ xwe ji nû ve vegerîne çi ne di herêmê de? Niha DAIŞ wekû rêxistin bi temamî têk neçûye. Karin dibêjin ji aliyê xaknîgarî ve têk çûye lê di milê îdeolojî de wek hebûna ser erdê di aliyê belavkirina şanê razayê de her heye. Çalakiyên DAIŞ berdewam in. Ji xwe ev çalakiyên ku niha piştî têkçûna DAIŞ'ê li Baxozê û tanha ev çalakiyên DAIŞ'ê rû didin, şêweyê van çalakiyan metirsîdartir e ji dema ku berî têkçûna wî ji ber diriya çandina mayîna re belavkirina şanên razayî kuştinên ku ser rêkan çêdikin. Ev metirsiyekê û qerbalixekê li deverê çêdibe. Lê niha sînaryoyeke nû rû dide. Ew egerên vegera vê rêxistinê wekû xaknîgarî ji nû re xwe ava bike. Niha hevrêzî di navbera şanê wê de çêdibe. Çalakiyê wan pir dibin. Him li Sûriyê him li Iraqê jî. Taybet li herêmên Sina xwe digire. Li Reqa ji ber hebûna Koalîsyona Navdewletî ew derfetên guncaw ji DAIŞ re tune ne ku li Reqayê ji nû re xwe ava bike. Bêtirî çalakiyên wê li Dêra Zorê ne. Devereke berfireh e, araneke berfireh e, hebûna koalîsyonê li di sê ciyan heye lê nikarê deverê bi temamî kontrol bike. Sûdeya DAIŞ'ê ji wê deverê heye ji ber nêzîkbûna bi sînorê Iraqê ve, nêzîkbûna bi devera Bûkamar re. Ev hemû sedemên guncaw ne ji DAIŞ re ji bo karibe hevrêziyê di navbera şanê xwe yê razayî de ava bike û careke din xwe vegerîne. Yanî tenê ev xwe ji nû ve avakirin tenê wek DAIŞ'ê wek rêxistina wê girêdayî ya em bêjin hinek dewletên herêmî ya dewletên navdewletî yanî dixwazin DAIŞ'ê ji nû ve vegere ew jî yanî armancê xwe di riya wê re pêk bînin di herêma me de. Niha têkbirina DAIŞ em dikarin bêjin heta eger em bêjin bi temamî namîne qonaxek pir dirêj jê re divê. Lê li vir wekû rejîma Sûriyê em bêjin çiqasî wê zirarê bibînê eger rêxistina DAIŞ nema. Yanî rêx di taybet li Dêra Zorê rejîma Sûriyê çendîn cara hewl dida ku xwe bigihîne zeviyên Umar yê neftê, zeviyê Kunîko yê gazê û neftê diriya çalakiyên DAIŞ re ku bi awayekî berdewam êrîş ji DAIŞ dikirin, hêzên Rûsî jî û hêzên rejîmê jî û mîlîşayên ser Îranê ve ev na hemû didîtin gavin baş in jê re ku xwe bigihînin deverê çemê Feratê derbas kir. Lê helbet koalîsyona navdewletî çendîn caran bersiv daye heta gihiştiye asta armanckirina wan hêzan taybet hêzên Rûsî. Niha milê metirsîdartir ji vegera DAIŞ'ê re ew devera Iraqê. Yanî dewleta Iraqê heta niha tevî qerbalixa siyasî ya golê heyî derfetên DAIŞ, DAIŞ li herêma Selaheddîn, li Çiyayê Hemrîn, li derdora Kerkûkê, li hin deverên din li Enbar. Êdî bi awayekî îşkere çalakiya xwe dike. Nema veşartiye û nema şanên razayîne. Êrîşan dike. Li vir artêşa Iraqê di navbera di egeran de ye. Egera dengdana berlemanê Iraqê ji bo vekêşana koalîsyona navdewletî û bi serkêşiya Amerîkayê ji Iraqê û egera razîkirina Îranê, em tev de dizanin hikûmeta Iraqê ev gav kiriye ji bo razîkirina Îranê xwe bi dengdana berlemana wê ji bo razîkirina Îranê ne ne eger koalîsyon xwe vekişand taybet ji bargeha Eyn el Esed li Enbarê eger Amerîkî xwe vekişînin gelo artêşa Iraqî kare rûbirûbûna DAIŞ'ê bike ya na helbet nayê ji ber heta niha jî ew kontrola bi temamî ser Mûsilê jî tune. Heta niha çalakiyên DAIŞ li derdora Mûsilê jî hene. Belê Ekrem em bêjin helwesta hevpeymaniya navdewletî a li dijî DAIŞ'ê terorê em bêjin yanî helwesta wê di vê mijara han de çi ye? Nexasim em bêjin piştî belavbûna petaya korona û mijûlbûna hemû cîhanê bi vê nexweşiya han em bêjin him qeyran û krîzên siyasî li cîhanê derdikevin yanî ew mijûlbûna han Yanî derfetekê didit DAIŞ ku dîsê di herêmê de yanî çalakiyan pêk bîn. Helbet yek ji sedemên sereke bû ji vegerê ji vegera çalakiyên DAIŞ'ê. Niha mijûlbûna van dewletên zilhêz yanî Amerîka ji serkêşiya hevpeymaniya navdewletî dike û dewleta herî pir korona lê belav bû. Êdî zirar gihişt aboriya wî welatî, krîzek siyasî peyda bû, krîzek aborî peyda bû. Belkî mijara rûbirûbûna DAIŞ'ê nema ji mijarên sereke bû cem Amerîka û ca hemû hemû dewletên hevpeymanan jî heta bi Rûsya û Îranê jî. Ji ber wilo mijara şerê DAIŞ'ê hat paşguhxistin. Çi hat mijara pêş rûbirûbûna koroyê, rûbirûbûna vîrusa korona. Ev yek sedemek derfetek ava kir, derfetek peyda kir ji rêxistina DAIŞ'ê re Got çalakiyên xwe dest pê bike ji ber valahiyek çêbû. Valahiyek çêbû nema ew hêz karê wanî sereke ne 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 şerê DAIŞ bû şerê korona bû helbet wê derfetek guncaw bê ji wan are. Li vir heta niha tiştê DAIŞ nekarî bigihêje ew vekirina sînor di navbera Sûriye û Iraqê de. Ez dibînim eger DAIŞ karibe Sînorê di navbera Sûriye û Iraqê de carekî dî veke wê gelekî hêsan be ku xwe ava bike. Lê hebûna bargeha Enbar ya Eyn el Esed û bargeha ya li aliyê em dikarin bêjin başûrî li ser sînorê başûrî Dêra Zorê wan devera bargeha Tenef ew ê rêgir be ji ber ji vegera DAIŞ'ê re. Lê DAIŞ helbet eger Amerîkî herin ew ê karibe rûbirûbûna Heşda Şebî û artêşa Sûrî û artêşa Iraqî jî bike wê dergehê bo Kemal ve derbasî Iraqê bibe. Belê em bêjin ana yanî DAIŞ'ê heke em behsa DAIŞ'ê bikin DAIŞ ê hin çekdarê wan bêjin di riya şaneyê xwe nî razayî re û hem ew çekdarên ê di girtîgehên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê de ji xwe di serê mehekê jî yanî di hundirê mehekê de dora sê yaxîbûn isyan pêk anîn û hewla revê jî kirin yanî ev girêdan hem bêjin di nav şaneya û kesê di hundirê girtîgehan de yanî yanî ew jî girêdayî sedemên vegera DAIŞ'ê. Niha herdem ew dizanin xweşman eger em çendîn caran em çûne zindanên DAIŞ û em çûne kampên wan heta niha dewletek dewleta wan û xîlafeta wan heye û avakir lê lê di zindana de ne û sînordarkirî ne. Heman şêweyê xwedîkirina zarokan dua kampa di ser sîstemê xîlafetê û fikrê cîhadîst e. Ramanên cîhadîst, ramanên îslamiyeta tundrê hemî ew şêweyê wek dema li Baxoz bin lê bi awayekî sînordarkirî û zindana de ne. Ê ev na jî ew em karin bêjin ew sînorê hatî ser wan ne gelekî tund e. Yanî em behsa îro 11,000 çekdarên DAIŞ dikin di zindana de ne. Rêxistinên navdewletî diçin wan dibînin. Rêxistinên mirovî diçin wan dibînin. Dewletên hevpeymana 73 dewletin diçin wan dibînin xwesteka ji wan daxwaza daxwazên wan hene. Di dawî wek te behs kir isyan çêbû daxwaza kundêş nadikirin. Li kampê li kampê ew ê ku 73,000 kes hene ji malbatên DAIŞ ewna heta niha telîfonên wan hene. Têkiliyê bi kes û karê xwe dikin. Nivîsgehek li kampê heye, ev xelk karin pera ji war bijîn kes û karê wan. Yanî ew sînorê pir asê li ser wan tune ne. Ji ber em ji ber wilo jî em dibînin gelekî hêsan e ku têkilî û hevrêzî di navbera şanên DAIŞ re. çêbibin. Ev yek jî diyar dibe dema derketinên neasayî qaçax ji van malbatan re çêdibin. Kesek nizanê çawa çêdibin tevî ew parastina asê ji kampê re jî lê çêdibin. Ev jî xuya dike ku hevrêzî di navbera şanên DAIŞ de heye û heta gelek caran jî ban kirine ev jinên yên DAIŞ dibêjin em daxwaz dikin ku heta bi êrîşekê jî ser deverê çêbibe da ku karibin xwe ji vê derê xelas bikin. Ji xwe Ekrem yanî Rêveberiya Xweser her tim banga xwe ji bo welatên cîhanên bêjin hevpeymaniya navdewletî yanî dişîne ku çareseriyekê ji van çekdarên DAIŞ'ê yê girtî di zindanê wan de bibîn yanî bêjin li darxistina dadgeheke xwecehî li vê de karîbin destekdayînê bidin wan him ew di welatana bikarîbin hemwelatiyên xwe ê di nav çekdarê DAIŞ'ê de vegerînin. Yanî ev sedema paşguhkirina vê mijara han çi ye nerîna te? Heta niha ev şandên dewletên Ewropî û yên ne Ewropî jî yên Rojhilatî Asya jî dema gotin tenê zarok hatibin bi hejmareke biçûk çendîn dewlet hatine û me şopandiye çar, pênc, sê, şeş zarokan dibin tenê. Kesek çekdara nabe, kesek jina nabe belkî Şîşan û Rûsya tenê dibin. Wekî din kesek jina nabe. Ji ber li gorî ez zanim Yekîtiya Ewropî heta niha zagonên wê tune ne ku xwe amade kiribe ji rêxistina wek DAIŞ'ê re. Yanî terorîstên pir mezin hene ser asta navdewletî ne. Îro em behs dikin hin zindan hene ne kêmî Guantanamo ne belkî metirsîdartir in jî ji wan e. Ew Yekîtiya Ewropî dema vegerin Ewropayê mînak Elmanya yan Fransa Ew ê were cizakirin, wê were sizakirin bi zindanîkirina du salan bi tometa tevlîbûna rêxistinek biyanî. Nizane bê ev çendîn kes kuştine, serjê kirine, çi kiryar û tawan kirine. Ji ber wilo heta niha metirsîdar ne ew dewletên Ewropî çekdarên xwe yan û hemwelatiyên xwe bikişînin. Mijara avakirina dadgehek navdewletî li vir ez bawer im mijarek siyasî ye, bêtirî xwe gozanî, zagonî be yan yasayî be. Mijarek siyasî ye, gelek dewlet dijî vêna disekinin nahêlin ke ava bikin lê eger bû ev dadgeh hat avakirin wek mikurhatinek fermî ji hebûna rêveberiya xweser re li Bakur Rojhilatî Sûriyê ji wê gavek siyasî gelekî pêşketî be ji ber ku heta niha bi rastî jî ev çekdar li gorî şopandina min jê re barekî gelekî giran in. Taybet ez behsa zindanekê bikim li bajarê Hesekê ji 4500 heta 5000 çekdarî lê heye. Berî dagirkeriya Serêkaniyê û Girê Spî 4000 li şervanên Hêzên Sûriya Demokrat parastina wê deverê kirin. Piştî dagirkeriyê daket 2000 hemû hatin belavkirin bo eniyên şer. Piştî wêna me dî sê û çar û pênc cara qerbalix li wê zindanê çêbû ji ber daketina hejmara şervanên parastinê. Em bêjin yanî em Hevpeymaniya Navdewletî him jî Amerîka ji xwe berî demekê di Pentagon raporteke xwe jî got ku yanî hewla reva çekdarên DAIŞ'ê ji girtîgehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pir heye. Ji xwe yanî Tirkiyeyê jî di riya ajansê xwe ragihand ku wan malbateke Maldovî di riya îstixbaratê xwe re ji hundirê erda xaknîkariya em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyeyê derxistî wan gihandiye Tirkiyeyê. Yenî çima hevpeymaniya navdewletî û bi taybet Amerîka çavê xwe li ber van bûyeran digirin û ew dinya xwe gijî dizanin Tirkiye çiqasî alîgar û piştgiriyê dide DAIŞ'ê û him hêzên din jî ê radîkal. Niha belkî axaftina Tirkiyeyê ne bi şêweyê ku em daxwin. Êma em dibêjin Tirkiye çiqasî çekdarên DAIŞ û terorîst hemêz kirin û di riya wê re hatin veguhestin bo Sûriye û Iraqê û niha Lîbyayê. Belkî Tirkiye ne wilo dibêje. Tirkiye ji raya navdewletiyê re, ji Yekîtiya Ewropiyê re, ji Amerîka re dibêje ew terorîstên cem we me wan ji we xelas kir ji wan. Me hemû ka hemêz kir û belkî ev dibêje me tişkî baş ji we re kiriye. Heta niha tên şandin bo Lîbya. Heta niha em nizanin melefê Idlib çaye. Belkî rêkeftinek ser melefê Idlib hatiye kirin ku were bi temamî radestkirin bo Rûsya û rejîmê. Beramberî veguhestina van çekdarên tundrê hemû bo Lîbya û kuştina wan li wan devera wê wilo wê meseleyê safî bikin. Heta niha em nizanin. Lê ya li ber çav ew e ku heta bi wan çekdaran çendîn caran dema ku bihîstin êrîşên dewleta Tirkiyê ser deverê hene, daxwaz kirine ku êrîş ser wan dera jî çêbê da ku riya revê bibînin. Çendîn caran êrîşên ser kampa Eyn Îsayê çêbûne, nêzî 700 malbatê, 800 malbatê heta niha yên DAIŞ reviyane, tevahiya xwe biyanîne û metirsiyek gelkê mezin in ser ewlehiya deverê. Çima Ebûbekir Bexdadî di herêmên bin destê Tirkiyê de hat kuştin? Çima ku di operasyonên revê çêdibin, kiryarên revê çêdibin tim bi aliyê Tirkiyê de diçin? Ev hemû yanî bi ne tiştekî veşartiye ber çavê hêzên navdewletî. Lê helbet berjewendiyên pir mezin nav va dewleta de hene. Belkî mijara heta bi şerê terorê jî mijarek ragihandinê bi navbera van dewleta be tiştekî sererast ne. Ji ber eger em behs bikin Amerîka heta bi hemwelatiyê Amerîka jî di van zindana de hene heta niha wan nabin û ne wan siza dikin jî û ne ti zagonan derheqê wan derdixin. Em bêjin qonaxa duyemîn a tunekirina terorê dest pê kiriye, hevpeymaniya navdewletî di destekdayîna hêzên Qesedê de heya çi astê rij de ku bikaribin yanî vê pêngava han bi ser bixînin û bi temamî wan şeneya karîbin kontrol bikin yan jî wan yanî bigirin. Niha xweşman berî em behs bikin wê çiqasî hevpeymaniya navdewletî wê alîkar be gerek em zanibin çiqasî zanyariyên hewalgirî li cem hêzên Sûriya Demokrat hene. Karim yanî ew hêzên hewalgirî ango îstixbarat ên hêzên Sûriya Demokrat çiqasî wê zanyarî cem wan hebin derbarî nav û cih û çalakiyên ku DAIŞ lê rû didin. Ev na wê gava sereke bi ji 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 bo serkeftina vê operasyonê heta niha ne diyar e qonaxa yekem bi dawî hat, qonaxa duwa doh dest pê kir, niha ya siya û wê wê çi hebe ya çara ya pêncayê hebe em nizanin. Li gorî serkeftina vê operasyonê dimîne. Helbet hevpeymaniya navdewletî wê di destekek heta radeyeke baş bê, heta asteke pir baş wê bide. Lê bar ser milê hêzên Sûriya Demokrat in ji ber zanyarî ser erdê ê wan e û ew ser li ser erdê kar dikin. Wekî min got zanyarî çiqasî cem wan hebin wê bi awayekî bileztir ew ê ev operasyon bi awayê serkeftî birêve biçe ya duwa çiqasî alîkarî di navbera hêzên Sûriya Demokrat û artêşa Iraqê jî heye ji ber çalakî û hebûna DAIŞ'ê li Iraqê heta niha jî ji Sûriyê bêtir e. Wê çiqasî alîkarî di navbera her du ka hebe ji yek jê ji bo tunekirina waşanên razayî ya di duwa ji bo ewlekirina sînor. Em bibêjin DAIŞ'ê wek berê wê bikaribe dîsa vegere em bêjin bi wê hêza xwe nî berê û bikarîbe şer bike yanî di herême de. Ev tişt pêkan e ya na? Na, wekû berê na ji ber DAIŞ bikarin bêjin şikest. Eger ji nivre xwe ava bike jî belkî diriya kesên biyanî re hebin. Ji ber li gorî ez dibînim û derbasî zindana û kampan jî bûne. Heta bi çekdarên yê biyanî jî gelek jî lê poşman bûne. Digo sîstema xîlafetê ya ku me dixwest piştî em hatin min nema karîbûn vegerin em poşman bûne. Lê wê hejmarek mezin wê tevlî wan bin jî. Lê li vir rastiyek heye xweşman. Dema DAIŞ'ê xwe ava kir derbasî Mûsilê bû çekê dewletekê bi dest xist. Alîkariya gelek dewleta jêr hebû. Piştî têkçûna DAIŞ'ê û eger ji nû ve ava xwe ava bike wê kîja dewlet ew ê xwe têxe nav cokê de careke din wê wêrî bê vê destekê bide DAIŞ'ê. Wê çiqa karî karînên DAIŞ'ê hebin bo xwe avakirinê, bo şerê hêzan bike. Şerê artêşa Iraqê û şerê hikûmeta Sûriyê, şerê Hêzên Sûriya Demokrat, şerê opozisyona Sûriyê êdî wê nikaribe ser va hemî eniyan. Ji ber wilo jî ez bawer im heta demeke dirêj jî wê di milê şanê razayî de bê û hino hino heta DAIŞ têk biçe. Belê rojnameger Ekrem Saleh gelek spas îro beşdarî bernameya me bû. Spas xweş. Temaşevan û guhdarên Radyoya Von em gihiştin dawiya xeleka xwe ya bernameya Rojeva Von, hetanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.